Îro em nedwakê dardixînin bi boneya salvegera şehadeta heval Sema Yuca, heval Gulan, heval Zîlan. Di boneyê wan de em dixwazin vê nedwê bidarxînin. Jin çawa bûn jinkok? Çi bû, çi qewimî û çi jiya? Ma jin jiyan bê? Ez bi vê pirsê ve jinikim. Min xwest Xwedaya min hemûyî di hewarê de bînim. Lê bêdengî. Bêdengiyek li nava qebristanan. Ji xwe Xwedawend ji zû ve çilmisîbûn. Rêber Abdullah Ocalan li vir diyar dike, Ez bi tevahî ji jinên, ji şehîdên jin ên mezin û nirxên me yên hêja fêr bûm. Jin hebûneke hêja ye û belkî ya ku bi wan re hat evîna demkî ya ji bo welateke winda bû û hezkirina ji bo bedestxistina windayî yan bû. Nasnameya civakî dîsa û Bi azadî dizanibû ku ev li serê xwe evîneke hêja. Sê dema ku heval li gulan em pênase bikin, di parastina xeta jin, parastina xeta xwesertiya jin xwe fîdayî kir. Di şexsê heval Sema Yuca de bû kupirîkî navberê heştê Adarê de û 21 Adarê de. Şêrîn Hesen, Hevseroka Tevgera Civaka Demokratîk, TEV-DEM'ê. Îro em nedwakê bi dar dixînin bi navê Mekteba Jin di hundirê Tevgera Civaka Demokratîk, TEV-DEM'ê. Di boneya salvegera şehadeta heval Sema Yuca, heval Gulan, heval Zîlan, mehê Hezîran e, mehê şehîdan e. Me xwest em di vê nedwê de weteyê şehîd û şehîdan ragihînin û em çawa layîqî şehîdê xwe derkevin. Ji ber ku di şexsê vê hevalina de, Bi rastî gavên nû di hundirî tevgera civak tevgera civaka de hat çêkirin. Ew jî di milî jin de ku jin çawa xwe bi rêxistin bikin, jin çawa bibin xwedî îdeolojî. Ji ber ku em zanin piştî şehadeta heval Zîlan 1998 de Rêbertî di siyê Azarê de Projeya îdeolojiya rizgarkirina jin diyarî jinê kir. Di şexsê heval Şehîd Zîlan diyarî hemû jinan kirin ku di hundirî wê projeyê de jin çawa bibin xwedî îdeolojî, çawa xwe bi rêxistin bikin, xwedî îrade bin û xweşikbûna vê civakê carekî din derxînin holê. Ji ber ku em zanin sîstema ku 5000 sal hatî meşandin di sîstemekê yekalî de bî, di zîhniyeta mêr de dihat kilîtkirin. Di milî jin de nedihat rêvakirin ji ber ku jin kule kirin, jin çewisandin û di şexsê jinê de eynî demê de civak jî bi vê rengî hat meşandin. Lê em dixwazin bi riya vê proje ku Rêbertî diyarî me kiriye, em carekî din wê rihê jintiye, wê rihê xweşikbîna jinê, wê rihê ku civakbîn bi xwedî îrade bê û xwe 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 bi rêva bibe carekî din vegerînin. Ancanê bi vê rengî em kênibin mesajê xwe bidin yanî dijmin jî û em heyfêhildanên wê şehîdna rakin. Di hundirî mihwarê me de zatî nedwa ew mihwarê were xwendin. Di wê de jî çar pirsên me hene. Em ê nîvana re parve bikin. Pirsê me yekemîn projeya îdeolojiya rizgarkirina jin wek jin çawa dibîne û çawa xwe bi rêxistin dikin di hundirî vê projeyê de. Pirsê me yê duyemîn em çawa kênibin Zîhniyeta me got yek alî hatî meşandin di şikandina zilamê klasîkî di şexsê mêr de were şikandin. Her wiha her du cins ji ber ku em niha rastiyê ku binirin rastiya jin û mêr ne rastiya wan e. Li ser wan hatî feredkirin. Milî jin de jî milî mêr de jî em çawa kênibin her du cins tekoşînekê rast bikin û zîhniyetê biguherînin ji ber ku ji her du aliya de tê xwestin. Pirsê me yê siyemîn. Çima hedefgirtina pêşengên me yê jin di vê demê de taybet di şoreşa Rojava de em bigirin çima tên hedefgirtin? Dijmin çi dixwaze mesajê bide û em ê çawa mesajê bidin dijmin? Pirsê me yê dawiyê mesajê ku vê sêhevalina Di emeliyê fîdayiyê ku ragihandine em çi dixwazin mesajê bi me din û em ê çawa şopdarê wê şehîd nabin. Tabî piştî pirs xelas bin pişniyarê jî tê re derkevin. Wek mixrecet me hazir kiriye. Di hundirî vê nedwê de zêdetir plansaziyê derkeve. Em vê plansaziyê ku derkeve bi riya pişniyarên ku werin Em kênibin zêdetir xurttir bikin rêxistina jin di hundirî saziya de, di hundirî meclisa de jin çawa hîn zêdetir xurttir ji ber ku kedek hatî dayîn lê hîn ji wê zêdetir ji ber ku sîstema. Desthilatdar û dijminê me yî niha jina azad naxwaze, her wiha di şexsê jinê de civakekî azad naxwaze. Em ê hember wê çawa xwe birêxistin bikin û tekoşîna xwe bilindtir bikin. Pirsê yekemîn، كيف تقيم مشروع ايديولوجية تحرير المرأة الذي طرحه القائد عبد الله اوجلان عام 1998؟ Em çawa îdeolojiya projeya îdeolojiya rizgarkirina jin şirove dikin? Piştî danê şehadeta heval Zîlan heval Rêbertî vê projeya diyarî me kir. Pirsê me yê duyemîn، كيف تقيم مشروع انفصال عن الرجل الذي طرحه القائد عبد الله اوجلان؟ Yanê projeyê kuştina zilamê klasîkî ji ber ku em dibin di civak her du aliya de tê girtin. Em ê çawa wê heval çawa wê dinirxînin? Di şexsê vê mehê pîroz de û di şexsê şehîdên mehê Hezîranê de em hemû şehîdên azadiyê bi bîr tînin û em bejnê xwe li ber wan ditewînin. Projeyekî mutekemil e, Rêber Apo dest pê kir, şehîda ser temam kir, îro berxwedaniya gelê şoreşger ser vê projeyê temam dike. Di encamê de daxwazek hebî bi gotina Kurdistan bindest e demê ew grûpa îdeolojî dest pê kiriye, ev daxwaz û ev tekoşîn û ev rê dest pê kir û heya niha jî berdewam e. Bi rastî yanî em mecbûr in di her mijarekê de em vegerin rola dîrokî ya ku hir û civak, beşeriyet çawa pêş ketiye. Teoriyên Serok Apo bi ji bo jinê, ji bo jiyanê, ji bo her tiştekî, iqtisadê, her tiştekî teoriyan xwe heye. Lê mebdeek ilmî di nav teoriya de heye, mebdeek ilmî ye. Kes nikane bê ne rast e. Serok Apo jî we dibê. Dema dayika xwe de wan Rêber Apo jî dibêje, dibê sebeba derketina îdeolojiya rizgarkirina jin ye 5 jin bên sebebê ku ez vê îdeolojiyê pêşkêşî jina bikim. Yek dayika xwe hêza xwe jê digirim, dudu hevala xwe yê ku xwişka xwe yê ku çawa tê firotan.